أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Xwedayê mezin bo xwendevanê Qur'ana pîroz danaye ku ew xwe bi Xwedayê mezin ji şeytanê le'netî biparêzit. Demê gotî فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Çunkî Qur'ana pîroz rênîşander e bo mirova û derman e bo wî tiştê di singa de hey û şeytanet bi te egera hemî xerabî û serdaçûna. Vêca Xwedayê mezin ferman li hemî xwendevanê Qur'anê kir ku ew xwe bi Xwedê biparêzin ji wî şeytanê ji rehma Xwedê hatiye derkirin û ji weswas û dudilî û desteka wî jî. Û zana hemî li wê bawerê ne ku ev gotine ne ji Qur'anê ye, lew di çi mishefa de nehatiye nivîsîn. Û me'na e'ûzû bîllahê ew e, ez hewarê xwe digehînime Xwedê û xwe bi wî bi tenê diparêzim. Mineşşeytan yanî ji her serdaçûyekê ecne û mirova ku ew berê min ji guhdariya Xwedayê min û xwendina kîtaba wî wergêrit. Errecîm yanî yê derkirî ji xêrê hemiyê. بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedê ez xwendina Qur'anê dest pê dikem û daxwaza harîkariyê ji wî dikem. Allah navê Xwedayê pak û bilind e yê ku paristin bo wî bi tenê ête kirin û ew taybettirîn nave ji navê wî û ji wî pêvetir ew li ser kesê dî naête danan. Er-Rehman Xwedanê dilovaniyeka giştî ya hemî çêkirî vegirtîn. Er-Rehîm yê dilovankar e bi Xwedan bawer e û ev her du nave ji navê Xwedê ne. Saloxetê dilovayniyê bo wî binecih diket, ev rengekê babetî wî bit. الحمد لله رب العالمين. Medih bo Xwedê bin e bi saloxetê wî ku hemî saloxetê kemalê ne û bi qenciyê wî yê aşkera û veşartî yê dînî û dinyayê û ferman ed vê çendê da bo beniya heye ku ew hemda wî bikin ji ber ku ew bi tenê hêjayî wê çendê ye. Wî çêkirî afirandîne û ew e bi karê wan radibit û bi qenciyê xwe wan perwerde diket. الرحمن الرحيم. Er-Rehman Xwedanê dilovayniya giştî ya hemî çêkirî vegirtîn. Er-Rehîm yê dilovankar e bi Xwedan bawer e û ev her du nave ji navê Xwedê ne. مالك يوم الدين. Ew bi tenê Xwedanê roja qiyametê ye, roja cizadanê serakiryara û xwendina misilmanî bo vê ayetê di hemî rikaetê nivêjê de bîrînaneke bo wî li roja dîmahiyê û paldaneke bo wî li ser kirina karê çak û xwedîrkirina ji guneh û xirabiya. إياك نعبد وإياك نستعين. Em paristina te bi tenê dikeyn û di hemî karê xwe de em daxwaza harîkariyê ji te bi tenê dikeyn. Çunkî kar hemî di destê te de ne û kesê tiştek jê di dest de nîne. Û ev ayete delîl e ku çênabit ebid tiştekî ji paristinê bo êkêdî ji bilî Xwedê pêşkêş biket wekî duayê û daxwaza harîkariyê û dana qurbana û tawafê û heta dîmahiyê. Û dermanê dilî di vê çendê de heye ku ji bilî Xwedê ew xwe bi tiştekê dî ve girê nedet û toşî rîmetî û xwemezinkirinê nebit. اهدنا الصراط المستقيم. Tu berê me bide rêka rast û me li ser mikum bike heta em digehîne te. Rêka rast ku Îslam e. Ew rêka aşkera ya mirovî digehîn te razîbûna Xwedê û biheşta wî. Ewa pêxemberê wî yê dîmahiyê Muhemmedî silav lê bin berê me dayê. Çunkî mirovî rêyeka dilxweşiyê nîne ji bilî ku rast berê xwe bide te vê rêkê. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rêka wan yê di te qencî digel kirî ji pêxember û rastgû û şehîd û çaka. Û xudanêt hîdayetê ew in. Û tu me neke ji wan yêt xezeb lê hatiye kirin, ew êt rastî zanî û kar pê nekirî, ku cuhî ne, û heçiyê wekî wan bit. Û yêt berzebûyî, ew êt rê nenyasî, vêca ew el ber xwe berze kirî, ku fele ne, û heçiyê dîkeftina rêka wan kirî. Û ya baş e bo xwendevanî piştî xwendina Fatihê bêjit Amîn, yanî Ey Xuda tu di bersiva me were û ew ne ayeteke ji sûretê lew e di Quranê de nanivîsin.